Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji bo wan kesê ku dibêjin wela însan hemû wê hene cennetê kafir jî bin. Li vê dinyayê înkara kîtaba Allah Teala jî kiribin, pêxemberê wî qebûl nekiribin jî, dînê wî îslamê dîn ji xwe re qebûl nekiribin jî, ziddê dînê îslamê, ziddê qanûnê Allah Teala hinek ji xwe re qanûn û nîzam jî çêkiribin dibê wê hene cennetê. Wilo dibêjin. Ê vaya em ê di treynê de ne. Mesela ev beşa treynê ya zengîna ye. Ev odeka ha ji bo zengîna ye. Yanî hemû kes nayê nikare li vê derê siwar bibe. Du teyara de jî derne wilo hene bi taybetî ji bo zengîna ne. Niha ev dere vala ye bi qaçaxî lê siwar bûme. Dîsa hûn ê bê ma çima tu bi qaçaxî lê siwar bûye. Belê. Mesela li vê derê divê piçek tireyne cihê zengîna û ne zengîna ji veqetandiye. Perê wî hebin, pere zêde dabin, bilêt zêde kirîbê wê li vê derê siwar bibê. Ev der û ew vagonê dinê ji hev cuda ne. Ev vagon ya zengîn e. Aîdî roja qiyametê jî cennet heye, cehenem heye. Ji bo wî kafira ceheneme heye. Û ji bo bawermenda jî cennet heye. Cennet jî tebeqe tebeqe ne, mertebe mertebe ne. Çiqa ku îxlasa wî, teqwaya wî, emelê wî salih, îman û baweriya wî zêdetir bê, cihê wî di cennetê de jî tebeqê wî zêdetir in. Ji xwe cennet hemû xweş e. Lê êdî rutbê herî bilind mesela ji pêxemberan re ne. Ji pêxemberê me re aleyhîsselatu weselam, pey re ji şehîdan re û êdî Derece derece ne. Cehennem jî zehmettir û dijwartir heye. Di cehennemê de kafir hemû weke hev diçine cehennemê, lê êdî piştî di wê cehennemê de kafirê ku dijminayî û neyartî bi Îslamê re kiribê û kafirê ku dijminatî û neyartî û herb bi Îslamê re nekiribê, ezab û îşkenca wan di cehennemê de wê ne weke hevdû bê. Eynî weke li vê dinyayê bê çawa însanekî ku sûcê wî hebe li hember dewletekê sûcekî normal sûcê hene û sûc hene ku li hember dewletê mesela bê teror e. Dewlet wî kiribê lîsta terora de cezayê wî kuştin e yan jî heta mirinê heps û zîndan e. Aîdî di cehenemê de jî wilo heye. Belê gelê temaşevan hûn ê dibînin di dinyayê de. Çima ev ferqeha heye? Lê çima roja qiyametê Xwedê Teala ferqê neyêxê navbera wa de? Li vê dinyayê Xwedê Teala rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Heta bêtir dê neyarê xwe, bêtir dê kafira. Lê roja qiyametê cehennem ji wa re heye û cennet ji bawermenda re ye. Vê ji xwe re wilo zanibin. Gelî temaşevan, me di xêr xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.